Bêje ê were ê dinê gelî bira. Bêje însanê musulman bixwazê zanibê Xwedê Teala jê razî ye yan na, bile li emelê xwe binerê piştî Remezanê. Li piştî Remezanê bile li emelê xwe binerê. Kitaba Seydul Xatir ya Îmamê Îbnul Cewzî. Qissetekê tênê, hikayekê, ema hikaye ew bêjî ne rast e. Yanî hikayeke temsîlî ye, nemûne ye, ema me'na wê heye. Dibêje çi rehma Xwedê Îmamê Cewzî bê xwedî kitaba Seydul Xatir got haşa rêvî hate cem mizinê daristanê. Mizinê daristanê ormanê şêr e. Got ez benî, got xêr e, got wellahî navê min nexweş e. Mesela me ser himmetê piştî Remezanê ye. Ser himmetê piştî Remezanê ye. Ez benî go navê min ne ti nava. Navê min rêvî ya ez hêvî dikim tu navê min rakê. Go ya rêvî tu mirvekî xayîn î. Em çi navî li te kin tu ew însan î, tu ew heywan î. Heme bi navê te bila ew bê. Go ez benî kam biceribîne û tê zanibê ka ez xayîn im yan na. Go şêr, Îbnul Cewzî dibêje go şêr, go parçe goşt dayê. Go ev goşt bila li ba te bê heya sibihî û were ba min, ez ê navê te kima Pilingo. Go baş e, rêvê jî bû derengî şevê, birçî bû rebeno. Go çê, ê ya go ha rêvî û ha te'jî, nav kişe eynî na, ka ez bixwim ma, ji navê min çi pê ve hatiye. Go xwar. Îbnul Cewzî got çê, Te'lîqa wî, şerha wî serê gotina ha, got hinek însan hene xesîsun nefs in, got nefsa wan rezîl e. Got piştî Remezanê vegirine heramiyê û şehwetê û tiştê xirabe û zinayê û fuhûşê û kufrê û bêemriya Xwedê Teala. Got nikarin nefsa xwe. Got eyn mîna we mîna ha vî rêviyê han, xesîsun nefs. Û ez ê bixwim yanî ha navê mirîvî heta jî. Însan jî gereka ji xwe fedî ke ebdê Xweda ya. Tu ne ebdê şehwetê yî. Tiştekî ku însan rezîl bike wek şehwetê tune ye. Gelî bira ser himeta pêşevanê berê ya dê Aîşe Xwedî Teala ji dê û bavê razî bê ji wê jî digoçê her roj û heşt rik'et min duha dikirin. Got de wellahî Go ca min û bavêm Ebûbekir go parçe bin, ez terka va heşt rik'etê duhayê nakim. Subhanallah. Îmamê Seîd ibn Museyyib bêje 50 salî li mêja cemaet nemaya, sibê heta eşayê. Ana wextê divê gotinê bêjê bi mavî însan betal bû, ne betal bû, alim bû. Îlim belat kir. Tacir û alim îlim belat kir. Werêke dî Hezretî Bîlal radiyallahu anhu çi dema destmêj girtiya wê destmêja xwe di rik'at mêj kiriya. Heta Pêxember aleyhi salatu weselam goya Bîlal tu ji min nabêjî tu çawayî gihayî cinnetê? Goya Resulallah wela Xwedê Teala çêtir zanî. Pêxember go şeva Îsra û Mi'racê hate cinnetê gom dengê xişxişa nigê hina kir. Gom go ev dengê xişxişa kî ye kê însan di vir de hena? Subhanallah. Erwahê wan di wê xweşiyê de ne. Hezret Cibraîl got ya Qasidê Rebbil Alemîn got ev xişxişa nigê Hezretê Bîlalê Hebeşa. Pêxember got ya Bîlal got sebebê got himmeta te heye û tu xîretlî û tu her dismêjekê digirî du rik'et li mêj pê dikê got Xwedî Teala ew cinnet kire qismetê te. Vêce gelê misilmana îro vêce wera evê got mêja xwe nakin û.